Bajarê meletê Kurd gelek in. Kurdên meletê planiya endamên eşîrên etman û rişvaniyan e, lê kêm kes xwe bi nasnama Kurdî tide naskirin. Reza Parlak, helbestana û ji eşîra etmaniyan e. Rojek li singê min birinek çebû. Derî birine her vebû heta ku biya pencerek. Min jê te ra dît. Te be çend çaw delê deştin navala xe. Dilê min kiriye hêlîn. Hingê min zanî li singê min jî çiya pir e. Tu piçikî Kurdistan. Dilê min ji te mezintir e. Bi salan e wênekêşiyê kiriye, pêşengehan vekiriye. Her wiha li ser folklora Arguvanê pirtûkek jî nivîsandiye. Wextekî min fotoğraf dikişand. Kîvanek degotin min jê not hildegirtin me ev hinekene top kirin. Bi giştî sê pirtûkên Reza Parlak hene. Li gorî zanyariyên ku dide, Turgut Özal jî Ahmet Kaya jî ji eşîra etmaniyan e. Lê gelo çima Kurdên meletê nasnama xwe ya Kurdî li paş dikirin. Reza Parlak bi çîrokek behsa vê helwestê kir. Malatya Kurd pirin heta pêş da wexta ku Cumhuriyet teze çêbûyî bûn li Malatya gotnaşa herin bipirsin kurmancî li Kudarê pir qise dikin ve çoxê meze dikin kurmancî Malatya pirin yani em pir li Malatya Kurdî qise dikin ve çoxê işte İsmet İnönü Atatürk gotiye hûn çir bikin Malatya bikin Türk ve çoğu işte li ser Malatya şuğul yani bayno Malatya Türkiye xala bir kurmacı xala bir ki Türkiye'de nekin. Reza Parlak wênekêşekî navdar e li bajarê xwe û li ser portreyên jinên Kurd taybet jinên bifes pêşengehek jî çêkiriye. Xecî Jan Farqîn, Dengê Amerîka, Meletê.